حکوومەتتا دمکیە و ئەم ببێژنها ئەم ببێژن شامێ برێ بەدەبن هشمەندیە وێ ئەوە هەر دخوازی ناوەندی بە گەلا بەر چاو نەگرێ نەرینە گەل نەرینە پێک هاتەیان گوت تەواهی سووری دە هەنێ li ber çav negire her tiştî xwaz girê de ew cihê biryarê be ew cihê helwestê be ew cihê nîqaşê be ji 2012 heta vê kêriyê de rastî tevahî pêk hateyên Bakur û Rojhilatê Sûrî vekî destpêkê gelê Kurd pêşengitiya vê şoreşê kirin proje xwedan diyar kirin lê îdî ew proje ne tenê gelê Kurd ji bo xwe tenê ava kir ji bo tevahî pêk hateyên Bakur û Rojhilatê Sûrî de ava kirin û rastî me dî jî ew rengê ku me behsa wê dikir heta roja îro dema ku me digot projeya me projeya ne tewa demokratîk e biratiya gelan ew li heya do ku em bibêjin tevahî pêk hate bi Kurdên xwe bi Erebê xwe bi Suryanê xwe Aşûrê xwe Ermenî xwe Türkmanê xwe me dî çawa her kesê bi çanda xwe di wî konferansê dirûnij nameya xwe û her kesî jî nameya xwe li gorî pêkhateyê xwe li gorî daxwaza xwe nivîsan ev tiştekî xwezayî dema ku gel rastî helwesta xwe nîşan bide û hevgirtina gelan hevin sîstemên desthilatdar dewletên yekarî êgo ti carî gelan qebûl nakin îradeya gelan qebûl nakin azadiyê qebûl nakin demokratiyê qebûl nakin helbetê wê helwestên wan li beramberî konferansekî hûrom wê derkeve belkî me dît jî meselen me dixwest dirêya vî konferansê ku rastî dor hat darxistin rojeke dîrokî bû ne tek ji bo Bakur û Rojhilatê Sûrî ez bawer dikim tevahî gelê Sûrî êko baweriya wan bi azadiyê tê bi demokratiyê tê her dixwazin ji bo Sûriyeke nû Sûriyeke nenavendî bi piralî bi her kes cihê xwe tê bigire yanî kêfxweşiya her kesî bû ji bo wê jî ez dibêjim belkî ev konferansa ku do hatin darxistin li bajarê Hezekê biv bingehek biv wesileyek ku em karibin konferansekî li ser asta Sûrî ava bikin îdî hemik gelên Sûrî bi tevahî pêkhateyê xwe bi tevahî jinê xwe bi tevahî ciwanê xwe karibin helwesta xwe nîşan bidin karibin destûreke nû binivîsînin mafê her kesî tê de hebe û her kes jî xwe tê biparêz û çanda xwe biparêz